رخصتنا مافی مروان لعفرینê دوh ragihand ku hikûmeta Tirkiye bang li encûmenên xwecihî li navenda Efrînê û navçeyên wê kiriye ku dest bi derxistina kertên elektronî yên kesayetî ji xelkê resen û ereban re bikin ku ew kert wek nasnameyên kesayetî têne naskirin û dûse û belgeyên sivîlan an ku sicilên medenî bi wilayeta Hatayê ya Tirkî ve gerê bidin. Li gor rêxistina navborî ku mebez jê derxistina nasnameyan bi cihkirina erebên ku hatine herêma Efrînê ye û ew ereb wek xelkê resen werin hejmartin. û bi wê yekê erebên hatine Efrînê careke din bi vegera mal û milkên xwe hizir nakin. û ew gav bibe gava yekem ji guhartina demografîya Efrînê û rawankirina wê li gor yasa û biryarên hikûmeta Tirkiye. Ji alê xwe ve çalakvanekî Kurd ji Efrînê ji Erkêrê ragihand û nexwast navê wî were eşkerekirin ku biryarên wisa dikeve xizmeta guhartina demografîya Efrînê û bi sedema helmetên tehrîbkirinê ku ji aliyê grûpên çekdar û hikûmeta Tirkiye ve hatiye sepandin û anîn û pêşwazîkirina çekdar û malbatên wan ve ew hilmet hêşt ku Kurd bibin kêmnetew û Ereb bibin desthilatdar û pirnetew. Wî çalakvanî di rêya Erkêra bang li rêxistinên cîhanî û mirovî kir ku destêwerdanê bikin û helmetên guhartina Efrînê rawastînin. Herwa bang li derbederên Kurd yên li nava kampan de kir ku careke din vegerin Efrînê û dest ji kampan berdin da ku nasnameya Kurdî ya Efrînê winda nebe û Efrîn ji kurdayetiya xwe neyê xwar.